Ez nadim ser rêça kesî. Rêça me ye rast û dirist. Ez nadim ser rêça kesî. Ez dijminê kevneperest. Rêça me ye xweşmarkisî. Lê markisî çend perçene. Yek rast e yên mayîn derew. Ji wî yekî pir hez dikim, çi bikim bi nanê garisî? Sîh perçene yek rast e bes. Her yek dibêjî rast ezim. Dijwar e rastî nas bikin, çawa yekî derxincisî? Divêm welat bigirim bi zor. Sînor bikim lê wek kilor. Kevneperestî rakim ez wî rengê pîs û çilmisî. Zordestiyê zû qut bikim. Penç û rehên wê qut bikim. Destûreke hevpar û xweş deynim ji millet re tisî. Dest bidine hevparên cihan, zêde bikin em xwendevan. Bigihêne rêza milletan, lê hez bikin ji her kesî. Wek hev bibin tevêl û ol, tevşîn bibin ev deşt û çol. Em tev bibin dost û heval, Kurd û Arab, Türk, Farisî. Mirov bi carek bin bira, em rê nedin hirç û gura. Di nav me de şerxwaz nebin, navên li ser xwe serwesî. Abor bilot pêş ve herî, serbest bijîn jin wek perî. Cihan bibit rengê bihişt, beşdar bibin wek tav û sî. Hiç kes nemênî dilbirîn, peyda nebin giriyan û şîn. Rêça ceger xwîndaye ser, bawer dikim ew markisî.